Em niha nexweşxanaya bajarê Kobanê ne, cem diktor Rojbîn in. Em ê binêrine ku nexweşî niha ne li bajarê Kobanê çi ne û bîtir çi nexweşî li Kobanê zêde dibin. Dembaş te re em dizanin meselen av qut bûye bajarê Kobanê nexweşiyên herî zêde çê dibin va demê de çi nexweşî ne û piranî yê temen çend nexweş dikevin? Dembaş we re û her kesên me dişopînê destpêkê ji alî tibî de em karin binirxînin dorpêçkirinê li ser bajêr çêbiye û qutkirinê pir dermana li meşfê û çi li derva bê li seydelê li derva jî pir caran em dermanan dixwazin meşfê tune mile derdikeve derva vedigerê dîsa nabînê dûm em bedîl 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 heya dermana din peyda dikin tînin. Va qutkirinê avê ew qasrû bîtirî 20 rojan dirêj kiriye. Dîlê milet avê bikirê. Carê va avê ku tên kirîn em milet nizane ji kurd tê, gemar ye, pak e. Te deh werkir hale rok di di sisê pir halet çêbûn cem me meşfê û edet zêde bû. Mesela ala sebîl mîsal haletê tesemum, iltihab mede û em'a pir hale yani rê nêzikî 200 300 hale bes haletê tesemum tê. Vereşî, zikêşbûn, zarok nefsişî, êl derva mayî, êl mekteban, êl şaran, êl makînan, ew jî pir halet tên cem me iltihab qesabat, hejmatê rebo zêde bûne. Fe hale her dare dare zêde dibe yanî avê qutkirî.